Bernameya gundê me dema hemû guhdarê Radyoa Star FM bi xêr û xweşî bê, guhdarê me yê hêja û delal xelekeke nû li gundekî nû bi adatên û çandên û teqalîdên û dîrokeke nû îro em bi hev re ne. Em îro bi hevdu re ne li gundê Çîlika. Gundê Çîlika gundekî tê zanîn ew jî gundekî li pişt aliyê gundê Dekşûrî, gundê Kaniyanebî, gundê Delavêkera. Ev hemû gund me beriya demekê çêkiribûn, me dîrokê va gunda hem nas kirin. Ev jî gundê Cêlika li wa aliya dikeve guhdarê me hêja. Gundekî ku tê zanîn bê gelek gelek kevrî vî gundî hene. Çima em nizanin, navê çima Cêlika ye em nizanin. Li gorî ku xelkê gund dibêjin dibê gundê wa ne zêde kevnare ye. Em ê xweş dîroka vî gundî bi hevdû re nas bikin. Rastî gundê wanakî xweş e. Erê gelek kevir tê de hene. Gundekî li ser şarê jî dikevê. Gundekî mezin e. Çend mal tê de ne. Em ê niha ji xelkê gund bi hevdû re nas bikin. Guhdarê me ezîz û hêja em ê niha dîroka vî gundî bi hevdû re nas bikin. Înşallah em demeke xweş û geş bi hevdû re bibînin. Guhdarê jin û jiyanê niha min li gund in, ya bo Ehmed him me re ye û ya dê Zehra jî me re ye. Wê dîroka gundê Cêlika ji me re bêjin. Em ê destpêkê wa ji guhdarê xwe re nas bikin, dûv re em ê dîroka gundê wa bi hevdû re nas bikin. Çaxê we bi xêr. Xêr û selamet. Hûn çawa ne? Sax bî. Sax bî. Wezayê we çi ye? Sax bî. Siheta we çawa ye? Elhamdulillah. Elhamdê Xwedê baş e, baş e. Halê jî Xwedê bikim Rabbî. Ez bi hêvî me ev sala nû saleka xweş û sihet û afiyet ser we her du ka derbas bê ser hemî gunha li me guhdar dikin. Amîn. Amîn keda. Em her xweşiyê bibînin înşallah. Qeweta Xwedê û Pêxemberê Xwedê înşallah em ê bînîn. Dewlet serê seroka me halo bûna, em jîr û zane bûna. Em zanin çikiya me çawa ya. Elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re ji me re Xwedê Teala ji me re anî. Lê wela ma malka xayîne xirab bibe û xilas ne tiştekî dîtir tê. Erê wela ya dê em dixwazin îro mesela em hatine gundê we em dixwazin odayê gundê we nas bikin, dîroka gundê we nas bikin. Ka gundê we şikingî ve ava bûye, çima ev nav lê hatiye kirin, çi tu zanibê, çi ya bo zanibê, weke heve ferq Ya bo ji nîne. min çêtir zanê ka weka Dê ya bo tarîxa gund yê me em bi xwe ev dûr û ev. Yanî ya bo gorî tiştê ku te dîtî, gorî Tiştê tiştê me ku te dîtî, hisayî. tiştê em zanin yê me bi xwe em heft heşt salî bûm hatine vê dirê. Hûn ji ku dê hatin? Em ji Gêrê hatine. Gêrê li ku dikeve? Gêrê ava li vî dikeve li vî alî şerqê me. Ev teqrîbê 55 sala 60 salî em hatine vê dê. Em li vê dirê ne. Û tarîxa gund kengî ava bû em xwe nizanin. Yanî teqrîben em bêjin derdora çend sal? Yanî ji gelek care xirab bû ava bû lê ji hinga tarîxa avê berî 70 80 sal heye. Care talî. Nane 80 Yanî em heye. bêjin sed nekiriye. Xwedê belkî nêzîkî 80 90 salî hebê ava taliyê hatibê avakirin. Belê. A nexwe ne zêde tê wilo. Lê berî gelek cara ava bû xirab bû. Ew çima ya bû? Nizanim. Mesela tê Bê berê digotin meselen gund xira dibû, ava dibûn, hinek gelek tê de dimirin ku ji bona meselen Erê, erê. ne xêr bû li me, em ê careke dî ev bû. Nexweşî hebûn. Nexweşî hebûn, hingî ev digotin carê germûbîl heye, Fransa wina hebûn, tadayî li gunda dikirin, ew dikirin, baz dan, avê wiha tişkihan, ê wextekî ser avê jî bû. Avê wiha tişkihan diçûn, bara li wan nedihat, ser sebeb ne wilo bûn, xezo bûn. Tişne wilo nebû, tişne wilo bûn ava xira dibûn. Sê cara xira bû ava bû. Na sê bê belkî bêhtir jî elmuhim. Bes ya bo min bijin ev nav navê yê ji ku hatiye cêlika. Xwedê ya bo navê wê ne em bi xwe nizanin lê tişta me wilo me sah kirî carna îxtiyarên me digotin digo giya cilik hebû li cem me niha li pişta gund wilo giya cilik bû erd digirtin digotin giya cilik digo bêjin navê wê ne ji wilo hatiye cîlika cîlika. Wilo dibêjin. Em takîd jî nizanin lê wilo dibêjin. Û tu ya dê ka tu ji me biçekî tu jî behsa gund bike, gund çawa ye, tu ji kengî ve hatiye vî gundî? Em bêjin tu keça vî gundî yan tu bûka vî gundî tenê? Wala ez bûka vî gundî me ne keça vî gundî me. Mala bavê min ji xirabê reş e. Xwedê ez hatime vê dê ji hingî ve elhamdulillah gund ava ye min tiştekî wilo li gunde nediya. Te şixul nekiriye di vî gundî de? Belê wala min kiriye heta ez westa me. Te nan çênekiriye? Xwedê min nanê tenûrê çêkiriye, Xwedê me çûm çûne. bûna me palê me melûd hilandîn. Xwedê me hemû şixul kiriye keçika min. Me heywan xweyî kirina. Di vî gundî de. Di vî gundî de. Em di mala bavê xwe de bi Xwedê me tiştek nekir lê bi Xwedê me hatine vê dê tiştek me kirî. Erê wela. Xesûa te te dielmandiye. Xwedê xesû me hebû elhemdulillah xesûa em jîr jî bû. Xwedê ez elmand me hemû tiştî û em jî digot kes ev digot wela tu jî wek em nî. Xwedê me hemû şixul kiriye keça. Me dewkayandiya, me pez dotiya, me çêlek dotina. Bi Xwedê elhemdulillah me birek zarok aniya. Elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê tê me dibînî vê ca. Hê jî tu kekulekê. Erê wez qurbana te me. Elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Xwedê wece lê wela tu bikê nekê kul û qehrê dinyayî derdikevine dilê min. Niha min got zî me te yadê rûxmî te te'ba û te berê dîtî û te kirî jiyana te çawa derbas bû? Xwedê hingî xweştir bû ji niha. Xweştir bû ji niha. Erê bi Xwedê niha bi Xwedê me çetê vera li çola bûn. Em dihatin qehr nebû keza. Nizanîbûn. Em dihatin. Însan nedifikirî berê. Xwedê nan û meyîr bû bi Xwedê li ba dilê me ji heba goşt û çikê niha xweştir bû. Ma weke niha bû. Niha ji kul û qehra pê ve nîne. Em ê bê kezeb ev der, em ê bê ev û ha niha em digotê min gota teyarê gund dîtin. Ço ser serê me re nimiz dimeşîn. Me qehre û loqeyê hindik e. Me me kezeb me kêr û xelkê êvarî xwe lê dike. Hem jî wilo diqeherim wela. Nexwe Xwedê niha qeher em mirtehtir in te dî şixul nîne î de. Lê wela bi Xwedê em diqeherin. A te rastî dibê. Te bikê nekê adê qeher li her deverê heye. Erê wela. Çiqa însan meztir dibe çiqa kulê însan bêhtir çêdibin. Xweda dibêjim kulê kes nîne okey. Elhemdê Xwedê tê min bibînî. Erê wela. Carê gelkî te'dîl xwe neke yadê. Xwedê yadê tu bikê nekê hûn eqedin. Çilokê. Belê. O çava xorta kêm o vê ecîba di va televîzyona de bînî. Keçem carê televîzyon nebûn. Qehj mor çê nedû. Carê we xebara ser îzaa hûn dihsan. Erê Xwedê me li îzaa jî me bîra wilo jî nedibû digot em lê mezêne. Ya kola wê li filan derê mirî. Ne ehlekî te jî bet ne çûye eza. Mirin jî gelkî nebû. Niha vê ca yek li kû Xwedê hebra jî hebû lê em pê netesan. Pê netesan. Çûn. Çûn û hatin nebû. Naya bo digo filan kesê meselen digo filan kesê heb celta ketiye di mane ecê me. Erê wala. Digo celta. Erê wala. Digo celta digo eva halo ev çîk li wa dihat ev êşa pîs digo penceşêr e. Erê penceşêr. Digo geh digo kulbîrû digo nizaçiya nizanîbû navê nexweşiyê çi bû. Wala me hemû tişt dîtiye kezeb. Lê wala qehra niha xirabtir e. Vê direm diqehere. Em ê hêlina ser Xwedê edê. Ey wala înşallah bi qeweta Xwedê. Xwedê bi wa re bê kezab. Xwedê bi dest Kurda ve bênê kezab. Xwedê Kurda rizîl nekê înşallah. Amîn edê. Ey wala. Em dixwazin lo ya bo tişte bi çi edê bê û lo lo hûn ji me re piçekî xweş behsa gund bikin. Meselen dema gund hatî gund çawa bû niha çawa ye, çi di gundê we de heye, çi nîne, gundê we çi eşîrê tê de hene. Eşîr bêhtir Elîkan e. Eywa. Bêhtir Elîkan e. Hasina tê de hene, Omerka hene, Koçer hene û çend malekên me ma hene. Ev eşîr gund hene. Tifaqa we em bêjin çawa ye? Ê welê tifaqa gund berê tifaqa gund xweş bû. Tifaqa gund xweş bû tiştek vir de wê de nebû. Lê bes niha malum bi Xwedê her kes kê dî bi xwe wekiliya. Ê ya bo ez naxwazim te biqatînim jî lê digo berê axa hebû. Niha her kes em bêjin bo axayê xwe nifsa xwe. Erê erê berê muxtar bû. Xwedê muxtar zilm dikirin. Tadayî li felaha dikirin. Zilma axayê gundê we hebû. Erê wela hebû. Çilonê bi Xwedê ew em bi nabêjin cîhanê Xwedê dikirin. Ha zilm dikirin, li felaha dikirin, li feqîra dikirin. Di wê tarîxê de wexta ku muxtara bigotane ji gund derkeve derketin. Derdiketin. Hikûmet jî pişta wa bû. Hikûmetê pişta digirt ku lazim e derkevê. Wê jî piştikî tarîxekî emrek hat di Misrê emir derxist ku lazim e êdî felah ji gundan nederkevin. Ji wê tarîxê êdî mane di gundan de nederketin. Nexwe ne dişin xanî xwe jê. Ma ê ku derdiketin çûne ku dê derketin. Çûne gundekî dî. Bastun gur çûne gundekî dî. Biraz ev felahet yanî muxtara dixwestin felah jî here cemana. Şixulê cota bû, paleyî bû, ew bû wexta ew felah neçûbana, ew erd nehilkiribana, neçandibana, nehlendanîbana, ê wî muxtarî nikarîbû bixwe jî. Ê cem ew felah felah dikirine kom li cem xwe, cot, felahat, hemû şixulê ji xwe re jî dikirin û ji wan re jî dikirin. Ha. Te kiriye ya bo? Na wele min xwe nekiriye. Terîqa min xwe nekiriya. Ne dewra wî de bû. Na yê ji me meztir kirin. Ha ne libas me xwe nekiriya. Em bêjin me kiriya wele no. Felahet bû, paleyî bû, cercere bû, cot bû, ev tiştî henî bûn wextê pez bû. Vî şixulê jî ji te berê kirî yanî. Ay wele me kiriya. Me hemû kirine. Me şivantî. Stran nedistrandin. Na wele me stran me Eval serê te navê çi ye? Egal e. Egal. Berê jî wel xwe nedikirin yan na? Berê de ji xortaniya me ve me dana serê xwe. Di wê tarîxê de. Ya bo ev qisa te egal e çi qisa te we ye? Xwedê yê me em xwe seta egal e ev şixulê ereb e em nizanin lê bes wexta wexta tarîxa ku zilamî wexta dihatin bêhtirî wan serxetê hatin. Serqot bûn. Wexta serqot bûn hikûmeta Sûrî digirtin. Wa digirtin. Erê gelek digirtin. Bije egal ji tirsa dane serê xwe çima bije rastî me ji tirsa da serê xwe me got eqane bijin ereb bin. Ereb bin nav di vir de ne ji wilo li me dane serê xwe. Ji ber ku hinganê ereb tenê deynan. Erê. Jingê ve egalat deynin. Bes wala li te tê. Erê li te tê. Çiqa tirmbêlê diçin û disekinênin wê bi erebî bi were ser kurmancî diştexil dikenin. Bira direvê me zaro. Xwedê bira jî avir me hemû tişt kiriya me tab dîtiya me rezî dîtiya û Xwedê piştê wî navêje doxtê me de hinekî xweş bû. Direktor derketin, derasa derketin, îdî me Dinya piçekî pêş ket. Em nekin neçûne felahetê me tê taba wilo nedît. Dexlika me tê derêxînî, ka me tê derêxînî. Em wilo em mirtehtirin lê wellahî qehra wê ne zêde bûa. Berê yekî cîranê me emrê Xwedê wê li gundekî ji wena em ne ku nas be em nediçûn. Yên heyek li Amerîka bimrî em pê dihesin. Tadayî lê bên pê dihesin em bînin. Ya bo ev enternet çêbûna. Erê şa Muaz dibê. Ê me hevalê me wê derxin. Heta demekê jî me Facebook sax dikir heme mirî mirî mirî. Erê wela ê wî niha malum nexweşî ketê me de tadayî li me tê kirin. Miletê me dihecirî tê kuştin rizîl dibê. Bixwarin bênî ber sermayê ne ma çilo muaz nabî. Belê ya wala tu bikê nekê zehmet e jî. Erê wala zehmet e. Li Xwedê roja qeşa ketî hava ye. Go keza van bas qî naqedê. Ka vêt kona de û çike de ka çilo qedê. Wala ev birazî. Ax qehreke cem me. Gereka em rabin dûrin em bilhemdullah ser her tiştî wala. Niha bo ez dixwazim nas kim gundê we gelek kevir tê de hene. Erê wala kevir. Çima gelek kevir çiyaya. Bilind e jî. Erê bilind çiyaya. Xweş xweş. Yani ez gundê we zift nabe meselen dema pêş de ku zift dikin. Ev cehde zift e. Cehde zift e hadi. Nava wê. Nava wê na zehmet e di wextê niha de. Divê ew beledî bin, beledî tê de bê. Hûn tevî kîja belediyê ne? Ya Mistefayî ne. Divê şara çêkin. Lê xelk nahêlê ev firset ji me re çêbe hedem çêkin. Xelk nahêlê. Destê xelkê şixul nake. Nexwe wexta ku xweşî bana bi xelkê bela xwe ji me vekir bana Xwedê xerake me yê wilo lê kirbanê wê kirban cînet. Xelk nahêlê. Niha ya bo em bêjin tişkî dî gundê we niha bi çi tê naskirin? Çawa yanî? Yanî niha her gundek remzeke wî heye, her gundek bi tiştekî tê naskirin. Meselen gundê we bi çi tê naskirin? Xwedê carê berê beriya niha xem zaro bûne. Gundê we yanî xweş e jî maşallah. Gundê me hingî rezê we tirhî we zehf bûn. Tirih? Darê tiriha zehf bûn. Ê bêjin tovê 54 rez bûn. Maşallah. Herî herî tovê ha pişta gund dere û cadeyê hatî hemû rez bûn. Cimî vî gundê du çar sê çar yê çandibûn hemû rez bûn. Erê. Hingî meşhûr bû bi rezê xwe. Hingî. Erê. Ê werzê xwe bi va tiştê xwe meşhûr bû. Yanî em bêjin bi zîraeta meşhûr bû. Erê erê bi tirhê xwe hingî ewna bi tirhê ew bûn. Darê fêkî bûn hemû tişt çolê ha. Tovê 54 erd hebû hemû rez bûn ew bûn. Û meşhûriya wê ne wela ziraeta wê na jî ne weke ne zêde wilo ziraeta wê na jî. Tî qelaça. Şirê qelaça. Meşhûr binayê di vê tarîxê de bi tirh bû. Ha bije na hemû tişt e. Îsal tu bi hinara? Erê walla. Darê tê hinara jî hene. Hevet virda. Hiş çandiniyê dikî? Te çi çi çandiye? Walla ez xwe naçênim. Xwe nayêjî. Ez newêrim her wexta erê de xwe Li ku de? Avê av tar ta Ya di bilindê eyn newêrê herê. Ka verin ka çam Xwedê nikarim. Nikarê hinek li şehta. Nem got nû gundê û gelkî kevir tê de hene wala. Xwedê te çi eşkal û elwanê dinyayê şînî vê tê de heye. Di gund de Te çi çi çandiye bû qey? Hemû çi çandibû hişk bû nayê de be. Wala tirha hinarin, hejîrin ew tiştî bû me çandina. Şînî dî xwarinê em ji xwe re diçînin. Û pez nama xwe dî dikê. No nikarim keçam. Ew nikarî ew teqe'd standiya nikarî. Destê min şikest. Bas me heta geng wê kêm. Destê min şikest. Xwedî dî xwe nake. Lek hebûm firot û. Dî xwe nake. Ê dest xwe nakim. Kufletê min nemaye. Bas û wî dike dikin. Hava dî ew ji ser şixulê xwe ye. Ya dî ji ser şixulê xwe ye. Ya dî ji ser şixulê xwe ye her roj çi îro neçûye. Em azan. Xwedê em her çar in. Xelî ji xwe ne li hesabê malê ye. Nayê malê. Cara wê jî nîvê şevê ye wê sibha zû çê. Yadî berê digot me dil netiştin em pazî xwe bifiroşin sebra me bi dihat û insan me bi dihat. Baba zeyn me xwe. Ez ê xwezî ji xêrê xwe de re min çêleka xwe bi devê xwe dotibana min çêleka xwe nefirotibû. Di bi xwedê çêleka me hebû ez pê qerqî bûm. Tu pê poşman jî bû. Ez dibêjim me got poşman. Qey ya bi zorê firot. Na wala wê firot. firot. Wê firot. Wê firot na sûcê wê Min nikarî bû keçam ka bi ber min de bû li dest çû. Heçî hat û got çima tu navçe wê ez ber wê lê destê min şikest. Tu teebî. A. Û çima da ne nexwe kêfa em sixwe re tê kêfa em sewê re tê. Ew bi xwe şixul ji bo cismê însan gelkî baş e. Xwedê ya nikarim. Ha niha rûnim şixulê saetekê ji min me nikarim me ser xwe. Lê got herim werim laşim sivk e. Niha weke îro dinya xweş e yek ber tavkê rûnê bi çekî ji xwe re Wala em çûbûn textorek hatibû em çûbûn aha nûka satim min mêj kiriye û min hatin. Ey wala Xwedê bêhna me fere bê Xwedê em derdikevin bêhna me fere bê rastî. Yani wilo ez dibêjim xelkê gund hûn derdikevin ji xwe re hûn wilo dibesitin. Wala bele di rihê min ji bele da çi. Arê gund Te ji bele da nakê. No no no. Gund nîne heja dû tu kin tu xîlafê me nîne. Na wala rast. Te got û pişîma we heye. Na na baş e tu xîlafê me nîne elhamdulillah baş e. Lê malum kes di gunda de birazî nemaye. Niha cihê. Ez bêjim gund jî xeyrî ne nema weke berê ne yani. Ê got seyarê wa çêbûne, ê got xaniyê xwe xira kirine, dîsa ava kirine. Erê gund kesekî niha di mal de nîne cihil. Hemû çine şixul. Hem çine şixul. Hemû şixul. Yê çi medrese çi medrese wî diçin şixul. Em çend yextiyar dimînin li va dere ne zêtir e. Car em silav dikin hevdû li va de. Erê. Wecê we dikeve wecê hev de am. Nexwe tiştekî jî nema. Ha. Hemû şixula de wan ji xwe dişixulin di rêzikê. Betalî jî nexweş e yanî hem wisa insan tê. Bira jî mirin e. Însanî betalî wellahî mirin e. Ha. Şer neşitê ya însanî ya wekî. Tu bişixulî tu karibî şixul zêr e. Belê edê rastî wella ne tiştê min ji axaftinê te dibê û civata ya bû. Ez gelkî kêfxweş bûm dîtina we. Ez gelkî we spas dikim. Gelekî xêr selamet wê ser çava wê ehl wê sehlan gelî. Guhdarê jin û jiyanê û niha Edî Şaha jî bi me re ye. Ew jî ji me re behsa gundê xwe bike. Em destpêkê nas bikin xweş ji guhdarê me re. Merheba Yadê tu çawa yî? Ehlen ser çava xêr û selamet. Rewşa te çawa ye? Tenduristiya te çawa ye? Sax bî rewşa me kêf kêfa me elhemdulillah em Ka bêjim tu li nava gund tu digerî tu çi dikî? Sebra te nayê tu ji xwe re digerî. Xwedê me em ê çi kin? Sebra me dixên de nayê em diçine cem cîranan kêlikê dirûnin. Ew têne cem me kêlikê dirûnin. Em diçin şoxla xwe diçine bi elokê ve diçine mirîşkê ve diçine bi Ji ber wilo hûn hij beleda nakin. Hûn Erê hij Xwedê gunda Xwedê ez dikin. hij beleda dikim. Hijê dikî? Erê bi Xwedê min divê li viya lîskaka li viya lîskaka av di vir re tê di vir re tê. Nayarê gundê we xweş e lê gelkî bilind e. Wellahî gundê me xweş e keça. Xweş e. Ah gundê me xweş e lê cihê me bi xwe nexweş e. Cihê me bi xwe xweş e lê cîranê me li vî alî ne û li vî alî ne ava wan di pişt xaniyê me re tê derê hewşa me re derdikin. Em pê re bûne Tu bi xwe ji gundî yadî? No yadî. Tu bûka gundî? Ez bûka gund. Tu ji ku derê qey? Ez ji nav ereba me. Ez ji cem û kêfa me. Wa. Ji cedawî me. Nesîbê te li ku dê ketiye? Nesîbê me Xwedê rizqa rizqê me hate vêtî. Belê adê jiyana gundê we çawa derbas dibe, adetê gundê we çawa ne, teqalîdê gundê we çawa ne? Xwedê adetê gundê me hemû ne weke hev in. Hinek jê hal û hinek jê hal û baş in, hinek jê ne baş in. Yanî herî heseb eşîra xwe dimeşê. Ma niha yadê em bêjin meselen dawetek li gundê we çêbê çawa ye, dûr ji we de ezek çêbê çawa ye, mişkilek li gundê we çêbê kî pê ra bê. Ezek çêbibê xwedê alîkariya hev dikin. Û Xwedê mişkilek çêbê ji xwe yê ehlê hev bin alîkariyê hev dikin. Yê ne yê hev jî bin wextî mişkileke mezin bê dîsa alîkariyê hev dikin ji malê dinyayê ve ji tiştê ve baş in. Yanî teawunî di gundê we de heye ji heme aliya ve. A hemû aliya ve rastî cîlka xweş e. Cîlka xweş e. Xweş e. Lê gelek kevir tê de hene. Kevir tê hene. Em çi bikin keviriyê hene. Erê wela keviriyê hene. Belê adê em bêjin dema berê di gundê we de kanî hebûn, dar hebûn. Tiştê ku gelekî milahezan dê di gundê we de ino darê zeytûna gelek hene. Xwedê darê zeytûna vê heva sala çêbû carê nebû. Carê darê fêkî hebûn digotin. Xwedê xwe ha min got hebûn lê ez negihame wî wextî. Erê tu negihayê wî demê. Tu negihayê ez negihame wî wextî. Hingî berê riz hebûn, dar hebûn, yê fêkî hebûn, yê hemû tiştî hebûn. Rizê ha ev erdê ha timam riz bû. Hemû tişt xwezayî bû, tebîî bû. A a hemûyê tebîî bû. Xwe vê dê gelek xweş bû berê. Berê ev der xweş bû. Xwarinê wê berê çawa bûn, çi bûn? Xwarina me ya berê, xwarina me ya berê nîsk bû, savar bû, birinc bû, danexav bû. Ez te bêjim. We danexav çawa çêdikir? Danexav bi simd. Em dibê simd û li vê dê dibê danexav. Simd. Simd li cem me dibê simd. Li vê dê dibê danexav. Erê. Danê germê nekelandiya. Erê. Em dihêrin û çê dikin. Çi dikine nav de? Em rûn dikin nav de. Em pîvazekê sor dikin davêjin nav. Em carê wilo. Bêje xweş e. Û çi jî we çê dikir? Me ev çê dikir. Goştê qelî hebû, goşt hebû, dermale hebûn. Me weke niha mîşkê genî bû. Hemû pez bû, goştê pêz bû, yê sewêl bû, yê çêleka bû, yê pêz bû, yê berxa bû. Me dermale digurandin, me qelî çê dikir, zistana qeliya xwe, me zistana xwe bi qeliya xwe bigurand. Yanî zistana xwarina we ji hal bû û havîna xwarina we ji hal bû, ne? Havîna a. Havîna xwe çû paleyiya la savar çê dikirin, birin çê dikir, pîvaz ew paqê pîvaza danîne ber lev dihilandin, dixwarin. Û ha zistana xwarina we? Zistana, zistana ev qelî çê dikir. Qelî çawa çê Qelî goşt bû, goştê pêz bû, kezdandin û dikela, qela, diqelan hep çikê qelan, duhnê wê diqelandin heta sor dibû. Cemidandin. Ne giran e yadî? No. Na, cemidandin tev li wî duhnî bi duhn ha. Bi avê nedikelandin, bi ava wê tenê. Duhnê wê qelkî heta sor dibû û lev din heta cemidî hemû duhnê wê û goştê wê tev de li hûr bû, heqetî hal bû. Dikirine kûza de, dikirine berê xelkê dikirine eyara de, dikirine kûza de. Berade jî berê nebûn, gaz nebûn. Na, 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 na vaporê gazê bûn, çira bû, hingî wilo bû. Erê. Te hez wê demê dikir? Bi Xwedê ba dilê min ew dem ji vî demê xweştir e. Erê ew dem te'b bû, bê ev dem qehr e. Ew dem xweş bû. Ma ka ew dema hingî? Dema hingî gelek xweş bû lê wela dema niha. Erê niha paqijiya, niha hemû tişt heye. Niha tu bêjî çi li ber destê te ye. Erê her tişt ber destê te heye, Ber destê te heye. rehetiya. Rehetiya. Lê bes dilê min hûn na. Niha yadê te gote min eno te ji nav ereba rabûwa. Ev deqa li cem devê te. Ew hîşk hingî ve te denyaya. Bi Xwedê ez zaro bûm min li Tilmiş'im danî. Ha çûme cem xwe ha xwe ji nika Tilmiş'im ev yeka ereb bû. Erê. Ev li mir vir da. Te wilo ji kêfa xwe dixwest yan bi zorê? Na walla. Hemû ka çê dikirin jî min digot ka çi ye. Min gî aqilê min ev aqil bena kengî min çê dikir. Ma yadê bi çi bi çi çê dikirin? Derzî. Derz ne têşa? Çawa ne têşa ewil têşa tanî û şîrê keçikê. Te cem lêva xwe çêkiriye. Min li cem çêkir. Ya dê çima gereke şîrê keçikê di nav de bê? Dibê şîrê keçikê na qetê pê çêdibê, zû çêdibê. Jê naçê? No, jê naçê. Ha ev şîrê keçikê ye. Eywa. Ha ev şîrê keçikê ye. Ha ev çolê, ha ev li ber berxam çêkir. Em li ber berxa bûn, em zarok bûn. Bes ev çi neqşa dê ne xuya Ev şe ye. Weke ya devê te. Ev şe ye. Û ev? Ev ev heyva çîka navî ça wilo ev çi çi. Weke ma wilo şiklekî. Ha wilo çika ha wilo çika. Û ev jî zanim ha wilo çika ev hingî kurxalekî min hebû ha wilo me henek li hevdû dikir ha wilo deqa me hevdû deqand. Eywa. Çûçik bûn em halo bi çûçik bûn zarok bûn ber berxa bûn. Derzî û şîrê keçikê ye? Derzî û şîrê keçikê. Bes. A. Şîrê keçikê û tenî. Tanî jî. A tenya carê çira bû niha tenya sêlê ba niha tenya ji ber me dixirtand me dikire piçikê sênîkê de û me şîrê keçikê lê dikir şîrê weke min bê niha keçikek li destê min e ez ê şîrê wê dimê de nêxîm heta lev bêy dezê em ê pê deqînin û ya vî jî ha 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 heta xûn jî wey ku xûn jî hat xilas tefisî. Ha wela gelkî tê jî. Na du car sê car halo ku jî tefisî. Erê wala. Bes xweşika hal te tê. Wa. Wala. Hal wala xwe zî min lê nedawin. Ew jî aha ya kir. Ya dê hinek hene dibê guneha. Dibêjin xwe li wê dinyayê bi kurbetana tîne û aşk û sanim. Na na. Allah wilo dibêjin. Ya dê em gelkî spasiya te dikin. Heke tiştek hebe jî dixwaz bîbêjî. Ser çava bi xêr û selametî Saeta te gelekî xweş. Û li vir em gana dawiya xeleka xwe li vê hefteyê heya xelekeke din li gundekî nû bi adatin û dîrokeke nû em ê bi hev dûre bên.